Dem baş ji bona her însanekî baş. Van demê dawî gelkî hez dikim şîarat û mîarat yanî ez karim bêjim ji hinka hez dikim ez nizanim ji xêra Xwedê re min zanîbûwa bê ma bav û kalê wan çi kirina ji Kurdistanê re yan malbatê wan çi pêşkêş kirine ji Kurdistanê re û karîbûna biştexilîne. Ji me re rabûna Kurdistan li ser hemû tiştî re û Kurdistan li ser dayik û bavê me re û Kurdistan û Kurdistan teban me îhtîramî ji navê Kurdistan re feqîra Kurdistanê ti xêr ji wan nedîtiye ew jî li Kurdistanê bûne bela. Bav û kalê wan qetlîamek û xerabûnek û nebaşîk neman gol li dijî wê axê nekirin. Bêje niha nevî çirçirikê wan rabûna qaşo xwedin xwe ekirin bi ên û dilê wan li ser wê axê û li ser wî welatî têşî. Û ji me re rabin li dijminî nû digerin go dijmina nû ji vî miletî re çêkin û agirkî nû pêxin û bela dijminê xwe bibin devê deriyê milet nîde. Yanî ji devê deriyê dijminê xwe baz didin direvin û xwe ebkin vî û xwe ebkin vî. Û dibê Kurdistan li ser hemû tiştî re gona netewa te te parêzê ti kes te naparêzê. Netew jî li ser serê me û li ser çavê me. Em ne li dijî gotina Kurd in û ne li dijî navê netewa Kurd in. Xwedê nekê. Û hûn tev de jî zanin kêfa me gelkî ji hemû welatparêzê me re tê. Lê me muqarenê bikin di nabeyna netewa Kurd a û di nabeyna we ku ew dibêjin Êzîdatî bes dîn e yan bes bahwerî ye. Ti karê kujan kêlîkê dîn û bahwerîya xwe biguherê lê ti nikarê netewa xwe biguherê. Lê min nedîtiye ku wele ti kesî ku ne Kurd bê karibe bibe Kurd. Û min nedîtiye jî ku însankî Kurd ku bi dijminê xwe re zewicî û xwîna xwe û dijminê xwe kirîne ev hev û bûne ahl û dost û xwedî ji hev re û merovan ji hev re ku dîsa bi maya Kurd. Qurbana çavê we. Heger name Êzîdiya de we ku me qanûna xwe meşandî, her yekî ku ji dûrî me ket, çilo me Êzîdiya ku nema ji me ya, ku heger Kurda jî bigota her yekî ku ne ji me bê çênabê bikeve nav me û em jî keçê xwe nadin dijmin û neyarê xwe û qebûl nekirina bûba Kurd birayê min niha Kurdatî gelkî bi xêr û silamet bû. Mana min li vê derê çi bû birayê min? Ne Kurdatiyê ez parastim. Ne zimanê min Kurdatiyê parast. Ne cerg û bergê min Kurdatiyê parast. Ne adet û teqalîdê min Kurdatiyê parast. Êzîdatiya me ev qat tiştê min parastin. Ji ber ku êzîdatiya min ku heta bi vî hidûdî û vî sînorî ji te re zêdetir çênabê terê. Lê Kurdatî bê sînor û bê hidûd bû. Em dibînin Kurdê ku çûn misilman bûn birayê me. Bûn mirovê Sûdaniya, bûn mirovê Somaliya, bûn mirovê Çeçêniya, bûn mirovê Pakistaniya, bûn mirovê Efxaniya, bûn mirovê Elbaniya, bûn mirovê Ereba, bûn mirovê Tirka, bêtir ji xwe bi Ereb û Tirka re danûstandin û bû mirovê Îraniya. Lê belê em Êzîdî em nabin mirovê ti kesî. Hey kêk ji cem me çû çû xelas. Merovanî û ma merovanî li cem me ne nav tiştê vala. Heger ku ûn jî wek vê edetê bimana li ser vê edetê û vê teqalîdê, niha hemû tişt bi xêr û silamet bû. Lê belê êzîdatiya min ez parastim. Zimanê me parast. Tu kurd bûyî, te zimanê xwe ji bîr kir. Netewa te kurd bû, edet û teqalîdê xwe te ji bîr kirin. Tu kurdistanî bûyî, cerg û bergê xwe te avêtin, cerg û bergê dijmin te li xwe kirin. Heta bi îmana xwe te avêt te îmana dijmin ji xwe re neqand. Ka li vê derê bibînin bê ma kî kî parastiya. Êzîdatiya me ez parastim yan netewa kurdî ez parastim. Netewa min a kurdî, netewa min a pîroz wek û ûn dibêjin. Em dibînin halê we 70 milyon. 70 milyon Kurd ji wî 70 milyonî 65 milyon misilman e. Em dibînin we çiqa bi rastî pêşketin ji bona Kurdistanê kir, we çiqa serhildanî ji bona Kurdistanê kir, we çiqas ji bona Kurdistanê ked û xebat da û ji ber wilo jî heta niha hûn bê welat in û bê dewlet in û bê heq in û bê maf in û bê mirov in. Vêce ew 65 milyon ji nav wî 65 milyonî gelkî ji wan ez nabê heme berê xwe dane Êzîdiya dibê Êzîdî ber bên Kurdistanê ji me re azad bikin. Ber Êzîdî bi netewa Kurdî bigirin, netewa xwe bigirin dev ji Êzîdatiya xwe berdin. Ber nebê em Êzîdî ne. Vêce hinika jê Gihane wî hedî bi ino qaşo dev ji îslamê berdana. Birayê me me dev ji dîn berdaya ber ew jî dev ji dîn berdin, dev ji edet û teqalîdê xwe berdin. Em jî bibin wek bav û kalê te. Bav û kalê me bi hezarê sala ji bo navê baweriyê xwînê dirjînê ehmeq. Û ez karim bê ne bawerî tenê jî. Ez karim bêjim netewe jî. Lê te qebûl nakî. Ji ber ku ruh û damarê xiyanetê ketiye laşê te. Ji ber ku tu ji navê Ezdayî yan Êzîdî tu ciz dibî, tu aciz dibî, wek mesela ku yekî kehrebe û ceyran bikin. Wilo li te hatiye kirin. Ji ber ku xwîna dijmin di damarê te de digerî. Xwîna dijmin di ruh û damarê te de digerî. Hey Mîto, hey Ajano, hey Cehşikê Sedam, hey Qorocîyo, hey Tirşikçîyo, hey Bergîlo, hey îstixbaratê dewleta Îranê, hey ê ku destê xwe dayî muarada, hey ê destê xwe kirî destê DAIŞ. Yanî bi her awayî ve û bi her alî ve çûne. Heta li bik, li bik, welatparêz qurbana çavê wan im. Ew in ê ku êş û azarê di ber vî axê de kişînin. Ew in ê ku xwedî ji min re û xwedî ji miletê min re. Ew in ê ku xwîna xwe di ber min de rijînin û ez wan dibînim herî nêzîk xwedî ji xwedî û xwedanê ji min re. Ew li ba hindika biçûk a welatparêz. Ew lib jî bêtiriya wê ji Qendîlê bigire heta bikê Rojava û ji Rojava çê heta bi Şingalê. Silav û rêz. Ji bona her birakî min kurdê welatparêz rastî ev e û heqîqet ev e. Sêvîk im dilê xwe ti kes ji wir min negire ji rastiyê. Ji ber ku eyb û arê kurdiya îslamî bi rastî gelik hene. Heta siba em bêjin xelas nabe. Ji geliyê Zîran bigire. Ji meczera serê Ermeniya bigire, ji fermanê anîn serê Êzîdiya bigire, niha yekê bê çima geliyê Zîlan? Gelo çima Elewî Tirk nina? Gelo çima nîvê Elewiya dibêjin em Tirk in? Ma ne ji qehrê wî Kurdê Misilmanî Sinî dibêjin em Tirk in? Ka her bê ma çi anîne serê wan? Çi fedaet û ferman û qetlîam anîne serê Elewiya? Ma zê çi bêjim û çi nebêjim. Fermanê serê Siryaniya, fermanê serê Kildaniya, şerê Ferensiya û Îngilîziya, şerê dinya û alemê kin beş bona ku bên qebûlkirin bi navê dijmin. Lê dijmin her û her ew qebûl nekir. Demik xweş û geş ji bona her însanekî baş û dilgeş.